هەفدەمی شەوتاندنا زەوی و دەخل و دانێجۆتکارên Kurd li Rojavayê Kurdistanê ku ev çend rojin berdewam û zirareka mezin gihiştiye xelkê nirxê kirîna zêr û dolar û hin pereyên din yên biyanî bilindtir bûye û ji dema girtina dergehê Pêşabûr ve jî veguhestina rêya çûn û hatnê navbera Rojavayê Kurdistanê û Herêma Kurdistanê de berev dergehê Elwelîd ve bandorek li ser welatiyên Rojavayê Kurdistanê durust kiriye. Di rewşeke nexweş de derbas dibin. Malpera Meya Rêbaz News rojana nirxê kirîn û firoştina pereyên biyanî û zêr lê Rojavayê Kurdistanê dişopîne û belav dike. Li gorî jê derna taybet li Rojavayê Kurdistanê ji Rêbaz News re îro çarşemê danxuyanî nirxê zêr û hin pereyên biyanî wek dolarê Amerîkî, euro û lêreya Tirkî li gorî roja sêşemê zêdetir bûye. Kirîn û firoştin jî îro wisa ye. Kirîna wan pereyan beramberî duh sêşemê her sed dolarên Amerîkî 577 lêreya Sûriye. Du lêreyên Sûrî bilind bûye. Euro bi 605 lêreya Sûriye û 5 lêreyên Sûrî bilind bûye. Lêreya Tirkî bi 98 lêreyên Sûriye. 3 lêreyên Sûrî lê zêde bûye. Grama zêr îyara 21 bi 21,400 lêreyên Sûriye. 100 lêreyên Sûrî bilind bûye. Ji roja şemiya borî ve û taweke îro roja çarşemê ku Rêbaz News rojane guhartinan belav dike. Her 100 dolarê Amerîkî 6 lêreyên Sûrî bilind bûye. Her 100 euro 9 lêreyên Sûrî lê zêde bûye. Lêreya Tirkî jî 4 lêreyên Sûrî lê zêde bûne. Her wiha grama zêr jî 400 lêreyên Sûrî zêdetir bûye. Dema girtina dergehê Pêşabûriyê Sinûrî navbera Rojavayê Kurdistanê û Herêma Kurdistanê jî veguhestina rêya çûn û hatinê navbera Rojavayê Kurdistanê û Herêma Kurdistanê berev dergehê Elwelîd ve ji ber bandora ku ava baranê li pirê kiribû pir têk çûbû tanha dubar avakirin berdewam e lê wekû encam bandorek li ser welatiyên Rojavayê Kurdistanê durust kiriye. Mesrefa wan jî bêhtir kiriye. Ji bilî wê yekê jî li piraniya deverên Rojavayê Kurdistanê welatiyên Kurd cotkar bi çandiniyê nanê mala xwe dabîn dikin. Sal ta bi salê li hêviya werzê havînê dimînin. Lê vê salê 2019 ji beriya çend rojan ve agir zeviyên cotkaran ji Kobanê, Daraqa, Girêspî û Cizîra Rojavayê Kurdistanê û herî dawî jî bajarên Dêrik, Tirbespî, Dirbêsî û devera aliyan xwarin. Zeviyên wan li gel hêviyên wan jî hatin şewtandin. Pirs jînha ew e kî di ber şewtandinê de berpirse arman jê çi ye?